Bi tenê di mawê şev û rojeka de pênc haletên xwekuştinê li parêzgeha Duhokê hatine tomarkirin. Li bîstî meha du ya ev sale gencekê 21 salî bi navê Omer Ebdulezîz ku akinciyê nahya Kelekçiye û par sal xwendin temam kiriye, xwe bi kinifî xendiqand. Li Akirê jî kiçeka 25 salî bi navê Îman Hisên bi gulekê xwe kuşt. Li nahiya Çemankê jî jineka temen 26 salî û dayika zarokekî bi çekê nêçîrê dumahî bi jiyana xwe îna. Di heman roj de du haletên dîtir li Duhokê hatine tomarkirin ku yek ji wan gencekî 35 salî bû, di nav bazarê Duhokê de gulek li sîngê xwe da û bi giranî birîndar bû. Bi dîtina şarezan jî çendîn egerên aborî, derûnî, civakî hene ku rêja xwekuştinê di nav civakê kurdî de bilind kiriye. Her kese û egerekê taybetê hey ku pena bete ber xwekuştinê an ev hizre dev çê bibîtin. Vêca çi egerên aborî bin, çi egerêt nefsî bin yan egerêt arîşên civakî bin. Em ê dibînîn rojane zêde dibîtin. Yanî pêdivî diketin hikûmet hem rêkxirawên nemîrî hewlekî cidîtir bidin ku rêgiriyê li wê çendê bikin. Her çende hewl jî hatiye dan bo nimûne li vê re li vê klînîkê ku ev e klînîka çareseriya derûnî ye, klînîka Elmanî ye bo çareseriyên derûnî. Li vê re de em wan keysa dibînîn ew ê ku têne def me hizrên xwe kuştinê heyn an berîn û ke hindek ji wan ha mihaweleyê dikirîn. Derencamê dîrkeftina ji dînî û lawaziya peywendiyên civakî, zêdebarî bêkariyê û nebûna dahatekê diyar, genc bi tenê dimînî tu demê wî yê vala ye û li ser kêşeyên biçîk jî penayê dibete ber xwekuştinê. Hejarî û feqîrî êk ji esbaban e. Bes wekî me gotî yanî ne sebebekê hindê qewî ye ku her kesek hejar bi xwe bikujîtin. Em bêjîn sebebê reîsî û sebebê bi quwet ew e dîrkeftina Xwedê Teala ye wekî Xwedê Teala dibêjîtin ومن اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا Xwedê dibêjtin ew kesê ji rêbaza min dîr keft û ji zikrê min, îbadetê min dê jiyaneke berteng hebît. Jiyana dinyayê geleka kurt e. Hewce niye mirov xwe bikujîtin, ew bi xwe herikî dê wextê xwe mirîtin. Xwekuştin nav civakê kurdî de ji haletê bûye diyarde. Lawaziya îmanê û qeyranên aborî û civakî Bûyne egerê têkçûna derûnê hevwelatiyan û bi taybetî jî texa genca ku gelek cara bi xwekuştinê bi dûmayî têt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.